Ba dilê xwe kir, pir ketme belayê. Min baş ew nas nekir, zarok bû min dil dayê. Min ba dilê xwe kir, pir ketme belayê. Min baş ew nas nekir, zarok bû min dil dayê. Min pirsa wê nekir, min çi bi serê xwe kir. Min pirsa wê nekir, min çi bi serê xwe kir. Gava min dil vekir, gur bû êrîş dayê, gur bû êrîş dayê. Gava min dil vekir, gur bû êrîş dayê, gur bû êrîş dayê. Yarê ev ne soz e, tev duman û toz e. Yarê ev ne soz e, tev duman û toz e. Te çi ji min doz e, her tu bikirî min nayê, tu bikirî min nayê. Te çi ji min doz e, tu bikirî min nayê, tu bikirî min nayê. Êvar baş û xweş guhdar û bînerên Êzgeha Bûyer FM ji Qamişloka Evînê silavên xweş bo we hemû wa rê dikim bi hêvî me win hemû baş bin xelekek nû ji bernameya we bernameya Hunervîn wekî her car li gel min ez birayê we Îbo Can im mêvanê vê heftiya me mêvanekî ji wan nifşên kevn lê belê navdar e û ciwan e. Ew jî hunermendê hêja Ednan Seîd Gabarî kêmî deqeyekê û em tên. Ji xwe me dîr hişê dîkir, nikarim terka wê bîkir, heta serê min li dinyayê. Her roja dengî te nayê, ez xwe nabînîm li dinyayê. Bê te dinya nekêşaye lê, bê te dinya nekêşaye. Kîjan û ceyê gerî min e, tironiya çavên min e, Xwedê tî emrê min e lê şixa bêşê hîn dike. Kîjan û ceyê gerî min e, tironiya çavê min e. Guhdar û bînerên delal carekî din êvara we bi xêr û em xêrhatina hunermendê hêja Ednan Seîd Gabarî bikin. Hunermend Ednan Seîd hûn bi xêrê hatine Rojava, hûn bi xêrê hatine Qamişlo, hûn bi xêrê hatine bernameya me, bernameya Hunervîn û Êzgeha Bûyer FM. Belê. Spasî ji bo we û rêz û silav û hurmet ji bo xatirê we û gelek spasiyê didim we. Serçava tu hatî. Sax bî memnûn spas. Mamoste em em bi stranekê dest pê bikin ji cem te ka tê çi bernameyê Ok. ji me re pêşkêş bike. Em ê mewalekê ji te re diyarî bikin. Ji bo xatirê te û temaşevana hemiya. Fermo. Ok. Çima yarê yarê Dijmê dûrke Li ser te can dinalîne Çima yarê yarê Dijmê dûrke Li ser te can dinalîne. Hêviya min e ay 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 Hêviya min e Te bibînî Eva kula ji derînê Sirsim bimrêm bimrêm te nebînim ax Ax yarê zalim yar Sirsim bimrêm bimrêm te nebînim ax Ax li yarê bêbextiyar. Yarê dilê min çiyayê. Yarî dilê min çiyaye Çavê te îreş kanîne Yarî dilê min çiyaye lê Çavê te îreş kanîne Sînga te gul û gihaye lê Memik dar û devîne Sînga te gul û gihaye lê Memik dar û devîne. Sosek bigî mêre daye çiyê sirû kirîne Te sosek bigî mêre daye lê çêge sirû kirîne Dinya pûçeyne geşaye ax keş lêvane levîne Dinya pûçeyne geşaye lê keş lêvane revîne. Bêbextî tu derewîne. Ti sosek bigî mêrê daye lê bêbextê tî derewîne. Kula te ji dilêm dernayê way şana giran evînê. Kula te ji dilêm dernayê lê şana giran evînê. Yarî dilê min çiyaye şavê te îrêj kanînê. Sînga te gul û gêxaye way memik daro devîn. Weke weke başûrî tê gotin dest xweş dest xweş. Dest xweştir bî. Ser van tilîkê tenê xweş, ser vî dengê xweş, hestê xweş mamoste. Destê te sax be. Ji xwe tu ev çend salê te tu ji dervî welatî jî dixwest tu silavê xwe bişînî ji dost û hevalê xwe di riya êzgeha me re, di riya bernameya me re jî. Tekîden. Dubare min hermet ji bo xatirê we û xebatkarê bi te re û kekê Îmad û ew kesê li dor paş kamîrê û kekê Elî û ji kesê hazir bi we re û tu. Gelek spas. Çav maçê dikim. Mamosteyê delal hunermend bavê Azad. Ez bavê Dilo min ne Azad. Bavê Dilo, bavê Dilo ser çavê min xêrê hatî bibûre. Mamoste ez ê hinek komenta jî bixwînim ser Facebookê ji xwe bernameya me jî weşaneke zindî ye seranserê cîhanê me dibîne. Ez ê hinek komenta jî bixwînim li ser Facebookê û ez vedigerim cim te. Can can Êvar baş, hunermend Îmad Xelef silav û rêzê min jê re ew jî ana li bernameya me dinere, silavê me jê re bavê Rogeş. Silavê me jî jê re. Hunermendê delal Cîhan Xelîl, Allah yirhem el fenan Mihemed Elî Şakir û ceal meswah el cennê, erê walla rehma Xwedê lê be Cîhan Xelîl. Xwişka Cîhan gelek spas bo van komênta, Wail Mistefa, Cemşîd Ebdilhelîm Mihemed Elî, Bitewfîq lil fenan el kebîr Ednan Seîd Gabarî. Gelek spas Cemşîdê delal Kul el hub lekum we li dayfukum Gelek spas Cemşîd Hemo Hemo Hacî merheba serçava Cîhan Xelîl Cemîl Umer Lêmar serçava Îsa Ebû Elî Serçava Rêber bavê Hemo gelekî bi xêrê Em Ayaz Merheba serçava ya Ayaz Cemşîdê delal spas ji bo van nameya Ednan Fewzî jî tehiyatî lekum Cemşîd selamî li îdaret bûyer gelek spas ji bo silavên te jî Ehmed Derwîş tehiyatî li fenan Îbo Can û fenan li kebîr Ednan Seîd Gabarî Sehra Mumtîa bi tewfîq em ê li vê dekê em ê hinekî komêntê xwe jî bisekinînin û ez têm cem te mamoste min dixwest ez vê pirsê jî ji te bikim. Kerem, fermo. Paşnavê te Seîd Gabarî gelo çi girêdana te û hunermend nemir Seîd Gabarî bi hev ve heye? Belê. Min rêz û silav û hurmet ji bo xatirê te û ev pirsyana te spasî dikim te. Keko ez Ednan Seîd Gabarî. Ez navê min Ednan e. Navê bapîrê min Seîd e. Bapîr yanî kalik e û dibêjin ne? Bapîrê min Seîd. Seîd Gabarî nisbetek ji min re rehmeta Xwedê lê be. İnşallah cihê wî cinet û Rehma Xwedê lê be erê wallah. Nisbet ke ez wek şagirtekî li ber destê rehmetiyê Seîdê Nemir bûm, wek babekî min bû yanî. Wet xelk giş zanin û hemî zanin û meriv zanin û ew e. Wek bavekî min bû yanî. Ez comît rabûme, pêr çûme û hatime û ew e. Gabarî jî wek eşîretek me yî yanî. Ew mesela min Ednan Seîd Gabarî. Belê. Yanî eşîr. Ya eşîra Gabarayê. Îca li vê dekê nav li nav derna hinek ji min re dibêjin merhaba Seîd Gabarî. Erê erê. Yanî paşnavê te wek dibêjî tê gotin. Gelek spas. Yanî tu dibêjî dibistanekê ji min re. Seîd Gabarî. Seîd ji min re wek. Û rehma Xwedê li hemû hunermendê ji xwe Çûne ser dilovaniya Xwedê jî rehma Xwedê li gora wa be. De ka em stranekê di jî em ji te guhdarî bikin ka tê çi bêjî bavê dilo. Keko em ê bêjin. Yanî firtikekê ji ew ê mawalê. Em ê bêjin evana yanî yanî ew sax be qurban can. Ev min yanî gotin yê min in û awaz jî temam. Lehn jî bicî gotin yê min in. Car û baran ji xwe tiştî. Ax û xwezî min te nedîba Bera min te nas nekirba Bera min hej te nekirba ya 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 ya. Rojê dimrêm ez gelek carî ax ax Digel bextê reşî tarî Mêrên xweştî reş vî halî ax. Can Ali can. Rojek werî tê poşman bîbî ax ax li ser halê Tê bigirî emir çûye navegeriya Rojek werê tê poşman bîbî ah li ser halê tê bigirî emir çûye navegeriya. Roja dengî te nayê, ez xwe nabînîm li dinyayê. Bê te dinya negeşaye lê, bê te dinya negeşaye. Ax roja dengî te nayê, ez xwe nabînîm vê dinyayê. Bê te dinya negeşaye ax, bê te dinya negeşaye. Roniya çavê min e Xwedê dît emrê min e Ji xevê jê min dike Can û çekirî min e lê Roniya çavê min e Xwedê dît emrê min e Ji xevê jê min dike Ez ma dikim ax dilo Te çi serî bikirî lo Nebûye 29 sal Sewar dikim bi şev û roj Ez ma dikim lo dilo Te çi serî bikirî lo Nebûye 29 sal Sewar dikim bi şev û roj Ax roja dengî te neyê Xwe nabînîm vê dinyayê Bê te dinya negêjaye ax Bê te dinya negêjaye. Hay dengê te sax be, dengê te sax be mamosteyê delal bavê Spas can. bavê bavê Dilo. Belê can. Gelek spas. Ji xwe te got ev mewal ji gotinê te yê. Mewal jî gotinê min bûn û stran jî. Stran jî. Erê stran jî min Hêviya çêkiribû. serkeftinê, Sax be hêviya qurban can. maşallah. Stranekî gelekî xweş bû. Sax be. Ez gelekî pê lo ji xwe hunermend Ferhan Bavê Mîdya jî li vê dekê slavê min jê re ew jî Ez ji slavê xwe dişînim ji bo xatirê. Hûn ji erda Hesekê jî Çavê xalê xwe yê Ferhan çavî maçî dikim Bavê Mîdya delal. Ez ê herim hinek komênta bixwînim mamoste. Ez vedigerim li cem te û haziriya stranekê dijî tê ji me re bike. Berî ez pirsa xwe bikim. Belê can. Şadî Têldarî, hunermendê delal, silavê miştere. Şadî Têldarî, êvar baş, êvar baş te re jî û ji hemû malbata te re jî. Ca Şêro Necarî, êvar baş selamî lekum û li dayfik el fennan Ednan Seîd Gabarî. Ji xwe silavê hunermend Ednan Seîd Gabarî ji we hemiyar hene. Kesê ana nû tevlî weşana me bûne, silavê me jî û ê hunermend Ednan Seîd Gabarî jî ji wer hene. Rêz û silav. Dilawer Dilawer Ehle Ebû Dilo Xal Xalê Delalê û Îbo Can gelek spas Dilawerê Delal Cemşîd Ebdilhelîm Bûyer Daîmen Bilqelb gelekî spas Smaîl Yûsif Silavê Miştar Hunermendê Delal Dilawer Silav û rêz Yasîn Botanî Silav û rêzê Miştar e Yasîn Botan Kuli tehiyye we teqdîr lekum we li bernamicikum el-raî'a Bûyer Sîbaq bil bernamic el-mumeyyiz Beramij el-mumeyyize Dilawer Le'yûn Xalî Ebû Dilo Dilê Hunerî Hay gelek spas ji bo van nameyê xweş Nîçirvan Amûda bi xêr û serçava hatî Fennan El Kebîr Ednan Seîd Gabarî Caşêro Necarî Şivan Zilfo Sedat Her bijî bavê Dilo gelek spas. Dilawer, Em ê li vê dekê hinekî komêntê xwe bisekinînin. Dixwazin gelekî mamoste ji me re strana bêje. Em xizmetkar in. Em dîsa bi xêrhatina te dikin. Me gelekî ji bêriya te kiribû. Serçava te hatî dîsa. Ka em em çi ji te guhdarî bikin bavê Dilo? Em xizmetkar in. Tê çi stranê ji me re bêje? Yalla okey. Tê çi stranê pêşkêşî me bike? Em ê yek koçerî bêjin. Yek koçerî. Ji bo xatirê koçera xweş bolo dîlan e. Em ê em ê ji hemû aliya bêjin. Na maşallah tu gabariyê. Maşallah bo wî dengê xweş. Sax qurban. Û ji bo huner hunermendê nemir Seîd Gabarî rehma Xwedê li gora wî be. Erê wala rehma Xwedê be. Mamoste em ê hinekî behsa destpêka te û hunerê bikin çawa û çilo bû? Okey. Çilo çawa? Min salê Belkî yanî ez wek hinek dibêjin te diyan dibe talib û tilmîz ne? Erê belê. Belkî ez di wê wextê de tilmîz bûm yanî ew ê medreseyê sefê 56 a wê hindî wê çaxê min rehmetî re dirbekê da. Kêfa wî gelek bû ma yanî. Taban ne dirêj bû yanî ne hema wela sala û ew ê na. Çi heflêt ew merva û nasa wilo yanî min pêr teblet da kêfa wî gelek dihat. Îca salê 83 de 82 de di wî wextî de min dest bi sazê kir di malê de yanî weke yanî malbatî di mal de. Min ji xwe re saz Kesî di malbatê de bilî te? Na, min tenê ji xwe lê da û Taban jî wek em dibêjin bandora rehmetiyê Seîd Gabarê nemir li min bû. Malbatê de hunermend Seîd Gabarê. Erê yanî ez bin bandorê de bûm. Bandorê de. Îca rehmetî te dît çû Ser dilovaniya Xwedê. Ma Xwedê li Ne ne ew berî wê skala berî wê dikim. Salê Bibûre. Na na salê 70 50 76 de Seîd çû Yanî Başûrê Kurdistan paşî ez ma min jî xwendin dikir yanî heta sefê nehê û deha wana ew ê wilo. Ew destpêkê di wî alîkariya te kir mamoste yan kesî din hebû? Kêfa xwe gelek ji bo min tanî bi îtîbar ê yanî em wek ke malbatek bûn yanî yanî ne eno wellah ez wî yanî bira û ew Wilo destî ser min yanî gelek hebû ji me hez dikir gelekî. Yanî wî alîkariya te kir. Wilo ji me hez dikir. Digot digol li bisqêx û û meselen şixulê filan lê nedû şixulê ewê lê nedû wek xwe lê bidû yanî min vî tiştî. Yanî ez tewcîh dikirim ino stranê folklor bêj bara tiştî xas bi te hebin. Min fêr dîtî ew ê min dikir. Êca ew çû başûr ez mam Min jî ji xwe re hêdî hêdî ew yanî. Te jê girt? Min ji xwe re çûm hefla û şahiya û ewê û ê malbatî yanî. Tu yê ti carî pevr derketibûn şahiya? Îca ez ji te re pê têm yanî. Salê. Ez dixwestim lew kurtayî mamoste. Sala 87 Ca ez û rehmetî ez pêr derketim. Te dî piştî ji başûr vegeriya salê 85 wilo. Ez jî di hindî esker bûm, eskeriya Sûrî bûm. Paşê ez serihîm ez pê re ca min pê re bisqê da û min pê re stran û goranî got. Eskeriya eskeriya pê re. Ca ez min pê re hefle û şahî lê dan heta salê notî. Ca ez wî yanî tim bi hev re bûn. Salê notî ew çû Almanya ez mam tenê heta. De baş mamoste gelekî spas ji bo van agahiyê te dan me jî. Em ê hinek komenta jî bixwînin û hazirî stranekê dijî. Kabê tê çi ji me re bêje maşallah dengê te jî gelekî xweş e. Siûd Elî şevbaş bûyer şevbaş mamoste Ednan Seîd Gabarî. Spas. Nêçîrvan Amûda selamî lekum Dilawer xalê delalî bavê dilo spas ji bo te jî Imraet Seîd şevbaş Ebdilhemîd Mir'î. Xemlîn Ehmed Mesel xêr, mesel xêr ji te re jî êvara te jî xweş be. Salar Selîm Tehiyatî li cemî min Holenda û Fenal Mehbûb Bavê Dilo gelek spas. Serbest Kazim Silavê min ji te re Mesûd Mihemed Elî Polat Mesel xêr we seadê El Werdu Bi semê vê nabixwînin. El-werdu la yentiqu welakinnehu yersilu ibaratun wa meşair tefuqul kelimat wel meani. Nehnu la nebi'ul werd welakin nehdihu lil ghalîn mesakum cenayin werd. Gelek spas Polat ji bo van gotinê xweş. Lemya her bijî qenat bûyer gelek spas Cemşîd Mîdya Elî Serçava Nîdal Bavê Rodî Serçava Emîl vê dekê Cîhan Xelîl şev baştir xweştir hêja Em ê li vê dekê hinekî komêntê xwe jî bisekînênin û em ê vegerin li cem hunermend Seîd. Gabarî. Wek tê gotin. Ha min tu jî tu jî tu jî şaş bû. Ez Adnan Seîd Gabarî bê Seîd Gabarî kekê kekê Îmad. Hunermend Adnan Seîd Gabarî. Ez qurban çavê te maç. Gelek spas. Ka tê çi ji me re Yala okey ez ê tişkî bêjim tişkî bêjim yanî ew kelîmat û gotin ew lehn jî ez bawer im ê min in yanî ew jî. Ew jî ê te ne? Maşallah serkeftî be. Yala. Axîj derdî te delalê Çavişî bîr û kemalê Axîj derdî te delalê Çavişî bîr û kemalê Nasikirî tî ciwanê Tu hatiye te dîlanê Nasikirî tî ciwanê Tu hatiye te dîlanê. Hatî kovên tu şagiya nazelîne û ronagiya. Hatî kovên tu şagiya nazelîne û ronagiya. Ez çendî mabûm li gêviyana çima nehatî çimanê. Çendî mabûm li gêviyana çima nehatî çimanê. Çima nehat ku civînê nazikî şengî şêrînê. Çima nehat ku civînê nazikî şengî şêrînê. Dilketî nal û gîrînê ji bîr nake te delalê. Dilketî nal û gîrînê ji bîr nake te delalê. Wek viyana sîno memê ji dîdir nayê gerdemê. Wek jiyana sîno memê ji dîdir nayê gerdemê. Erzê evîndarê te bîm heta saxim cîhanê. Erzê evîndarê te bîm heta saxim dinyayê. Hay hay dengê te sax be. Gelek spas bavê dilo dengê te sax be. Mamoste ji xwe hatina te li vir demkî yan Xwedê keko yan tê li vê dekê bimîne. Xwedê xalê delalî ev ev heft sal ez nehatibûm Rojava. Belê. Ê min jî yanî welatekî me re ye Rojava. Belê. Bi rastî di xwîna me re de yanî divê me re ciwarî. Bîr nake. Yanî me re dikişîne welatê me re ye welatê me re şêrîn e. Belê rast e. Ez hatim serdanekê yanî ji xwe sê meha zê bimînim. Îcaza min ji xwe sê meh. Ser çava ta tu ji xwe tu ne mêvan e tu xwediyê tu jî. Tu li vî welatî dijî. Em ê hinekî behsa berhemê we jî bikin. Belê can. Bavê Dilo. Belê can. Mamosteyê Delal hunermendê hêja. Em ê hinekî behsa berhemê we jî bikin. Çi berhemê we hene hetanî ana? Berhem taban wek ana min ji te re got yanî va ana min gelek ji bilî van ê xwe digotin û min gelek gotine û min pir jî ê xwe çêkir nî yanî. Belê. Û min rêz û hurmet û silav ji bo hunermenda gişa jî heyî. Silavê me jî jê re. Û gelek hunermenda jî gotin û ew ê tim gotinî yanî naxwazin û bê çima ev got û çima ew Belê belê. Destê wan jî xweş. Yanî ez dibêjim hetanî ana berhemê te çend çend berhem hene mesela? Min teqrîben dor 30, 33, 4 strana min çêkirin ê min li min in. Û bavê ciwan rehmetiyê bavê ciwanê neme rêz û silav û hurmet ji bo kurê wî ciwan çavî maçî dike. Bavê ciwan jî gelek stran dane min. Destî Min gelek gotî salê yanî 96 û wan û wisa û heta yanî gelek dane min. Belê belê. Dora jî Kekê Ebselamê Fato min rêz û hurmet û silav ji bo wî jî hene ji vê dekê heta cihê ew lê wî jî gelek gotin dane min, min ew jî gotî û gelek hunermenda jî gotî. Tu ji xwe re awaz dikî? Û awaz jî gelek ez çê dikim û ez lehn jî didê Te dilehn maşallah serkeftî. Dubare jî di di bernamcê we de û ew ê jî destûr ji bo we ez rêz û silavê xwe dişînim ji bo xatirê mamosteyê Delal. Sax bin. Mamosteyê Delal Ebdulbasit Darî, bavê Dariyê Delalî Ji Qamişloka Evînê heta Nemsa rêz û silav û hurmetê min ji bo te hene çavê te û malbatê maçî dikim. Bi rastî Ebdulbasit hunermendekî delal e, dengzîz û zelal e. Li vê dekê ez û wî gelekî têkeliya me bi hev re hebûn û li wê dekê jî bi rastî yanî piştgirtiya min dike gelekî. Ez çavî maçî dikim, birayekî min e. Silavê me jê re ji diriya bernameya me re, diriya Êzgeha Bûyer FM re. Silavê me çi kesê li me temaşe û dengê me jî dike û ji hunermend Ebdulbasit Darî jî. Ji xwe tu klîbê te jî tune ne mamoste te tu klîb çê nekirine? Gelo Şahîn yanî Gelo projeyên we strana çi hene di dema nû de? Xwedî min stranê nû çê kirine yanî ana min stranê nû yanî hazirî tişt hazirî min kirine. Heta ca ez Carek dil we bi mêvan em ê bêjin ne bişkin. İnşallah, inşallah. Mamoste li vir gerek ana ez û te em stranekê hevbeş tu yû tu em bêjin. Ez ê kêfxweş bim, ez ê kêfxweş bim. Ka em em haziriya ji dostê re çirêkim ez diyarî. Erê wallah em ê bêjin û em û destê Elî jî sax be bavê. Em stranê diyarî dikin bo xanê bo xatirê canê rehmetiyê Seîdê Nemir. Erê wallah rehma Xwedê li gorayî. Belkî şi'r a rehmetiyê Cegerxwînê lê rehmetî Seîd gotî yanî. Belê. Baş e me bi hev re. Fermo Elî. Xweş e. Dostî re çirêkim ez diyarî Diyare yar dixwaze min diyarî Dixwazim can û dil jê re bişînim Tenî şerme himî derd û ejarî Ji dostî re çirêkim ez diyarî Diyare yar dixwaze min diyarî Dixwazim can û dil jê re bişînim Tenê şerme hemî derd û hejarî. Nizanim ku çi gejaye ez rîkim Çiga pîgmê bixwaye bi îskê tarî Sixane car min. Divêrekê siwarî. Nizanî ku çî gejaye ez rîkim Jîga bîgivê bixwaye bîskê darî Serîn çar bînî danî li ber te Me got şahim divêrekê siwarî. Ji dostî re çirêkên ez Diyarî diyarê yar dixwazim diyarî dixwazim can û hêjêrê bişînim belê şerme hemî derd û hejarî Dixwazim can û dil jêre bişînim belê şerme hemî derd û hejarî. Gelek spas. Spas ji bo te jî. Spasî dikim mamoste te Qurban ev can. derfet jî da me, me bi hev dor stira. Destê Ez we gelekî xweş. kêfxweş im. Qurban can. Ez îro Xwedê te hunermend bistirîne Ednan inşallah. Seîd Gabarî re distirêm. Sax bi qurban. Em ê herin hinek komênta jî bixwînin. Okey. Ka em ê biner bê çi komêntên nû xweş û germ ji me re hatine. Siûd Elî Mewala Hawerwerê. Hawerwerê, hawerwerê. Bêje mamoste bavê dilo gelek spas ji xwe derfet hebe. Ana bavê dilo ji ber vê mewalê jî bêje. Hikmet El Huseynî, Şêro Ece, Mesel Xêr, Cemşîd, Ebdilhemîd, Ebdilhelîm, Mihemed Elî, Şadî Têldarî, hunermendê delal, Selamî, Selamî li Îmad Xelef El Ghalî, bavê Rogiş, silavê xweştir dişînê jî, Mehmûd Qamişlo, silavên germ ji bo te Mehmûdê delal, Siûd Elî, mewala Hawerwerê, temam, nak derfet hebe jî em ê bêjin. Em îro li vê dekê hazir in ji xwe em xizmetkar in, em strana pêşkêşî we bikin, em dilê we xweş bikin. Mihemed Mehmûd Qamişlo selam, silav û rêz ilek we li dayfek Ednan Seîd Gabarî û selamî mamoste Îmad El Ghalî. Siûd Elî mewala Hawerwerê wela gelek carî daniye hema nesix kiriye û lezix kiriye û kişandiye. Salar Salar Selîm El Fenan Ednan Seîd Ehya El Kesîr Heyya El Kesîr min hefelat û Eyad Newroz Elî Polat Helîmê Helîmê Hesen Helîmê Hisên Fatin Ehmed Silav û rêzê min jî ji te re Serçava Fewaz Îsmaîl Êvar baş Allah Allah Fatin Ehmed Bavê Tixobî Êvar baş Ferîd Hesko Fenan Îbocan Ehla Xal Ebû Dilo Muştaqîn Êmed Cayê Ala Hewlêr Bidne min Ebû Dilo Xiniyê lel Fenan El Merhûm Seîd Gabarî Bilbilê Dilşadî. Ji xwe derfet heve ana ew jî hesanî em ê bêjin. Îsa Ebû Elî jî em ê li vê dekê komêntê xwe jî bisekinînin. Hikaya Nas, rûpela Hikaya Nas. Tehiyatî lekum min Qamişlo xiniyet min dil girt û dil berda. Min dilek girt û min dilek berda. Hek derfet hev jî em ê wê jî bêjin Im Ehmed Meta minî delal Ehla Ebû Reyan El Ghalî Allah heyyo Ehla bernamic kesîren Ehla bernamic ktîr helû û mizwiq rewaa gelek spas Diya Ehmed silavê miştere em ê li vir hinekî komênta jî bisekinînin û em ê herin Stranekî dî jî te ji xwe têr nabin ji sohbeta te û ji civata te jî mamoste ka em çi ji te guhdarî bikin ana? Em strankê bêjin ya mewalekê Em xizmetkar in çi ew bo me. Ji xwe daxwaza hatibû kirin jî. Em mewalekê bêjin ya stranekê. Tu çi dibêjî mamoste derfet derfet li ber me heye. Çavê te û Îmad maç dikin. Çavê min e çavê min e bi xêrê hatî dîsa. Em ê baş e em ê. Wek ku hatî xwestin em ê ji wan re bêjin. Li gor daxwaza. Do gor daxwaza xelkê. Hicaz e. Yarî gidî ez bi qurban sê te nade mal û milkê Hindi Şamegê Law lê paytexto Ye welkî densî hefsana lê pê te gerya Law salê wexto Lê sala 80 dil min derket Ema gidî xaîn mexe Law ez bê bexto yo. Ay ay. Can. Torî gidiyez bi qurban belal mi derneketa sê sêra sibekî va ya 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 law kerî kerî Li bera şev û şemala xwe navî diba Şûşa pencerê mala bavê min arî nege Law terka derî Agir malo sê çiqa dêno bala xwe didim te Serê vê sibekê berdirîkî mala bavê min arî nê diçî û tê Bi roj bi re bêje îro gidî Law tu çi digerî Agir malo min e got dil ecela serê min arî nê yê Law tu digerî. Bavê Mîdyasê bi qurban. Ev e 40 salê me qediyan ez ê ketime welatê xerîban û xurbetê. Îmadê delalî min ê digo pora serê min spî bo ax mîna girî. Hawer werê hawer werê hawer werê. Ax bes bê bexto yo. Pora te spî nebû jî. Em ê stranekê bêjin? Ez ê xatirê xwe ji guhdar û bîneran bixwazim ji xwe dema me jî hindek maye tu bixwazî stranekê û em ê xatirê xwe dûra bixwazin. Baş e, min rêz û silav û hurmet ji bo xatirê te û Çavê min e. Û merpela û gişa heyî û. Ana derfet li ber te heyî stranekê bêj mamoste em ê dûra Paşî em ya paşî okey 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 yala okey. Eh. Heyfa wan çavê reş belek. Heyfa wa çaviriyê ji bilek wê te bidîn yekî din. Heyfa wa çaviriyê ji bilek wê te bidîn yekî din. Bav û birî te zalim in, lê çima te netalim in. Bav û birî te xayîn in, lê çima te netalim in. Demê sor kurî tarî ez kuştî vejarî. Demê sor kurî tarî ez kuştî vejarî. Dilo va be bimer dilber bez giran keyfî barî. Dilo va be bimer dilber bez giran keyfî barî. Rohat. Divê demê firoşî bizên wê ji xêrê bibînin. Divê demê firoşî bizên wê ji xêrê bibînin. Rabe destê xwe bide dege min to birefînin. Rabe destê xwe bide dege min to birefînin. Bijî dergan dîlbeyer gelek biya xêr nege xwesane. Bijî dergan dîlber gelek biya xêr nege xwesamek. Te jî ber serî neyara li me geriyan je xwefeyek. Gelek spas, gelek spas hunermendê delal. Ednan Seîd Gabarî ji xwe dîsa silav û rêzê me ji hunermend Ebdulbasit Darî re. Belê. Di riya bernameya me re, di riya êzgeha me re silav û rêzê min ji kesê ana li me guhdarî û dengê me jî dikin û me dişopînin. Belê ezîz no dawiya vê dema xeleka me jî hat hetanî heftiyekî din. Mêvanekî nû ji xwe em dîsa bi xêrhatina hunermendê hêja û delal Ednan Seîd Gabarî dikin. Spasî germ ji bo her du hevkarê me Merwan Ehmed ser kontrolê û Şêrîn Musewir ser weşana zindî. Em ê ana we û hunermend Ednan Seîd Gabarî li gel hev bihêlin. Gotina te yî dawî mamoste û strana te yî dawî. Okey. Spasiyê dim wek şewek ana min got. Çavê te û çavê kekê Îmad û ew kesê li pişt kamîrê û kekê Elî û bavê min yê delalî û bavê Rohatê delal ji xalê min ê bi rast xizmeta me kir gelekî bi me re westiyayî gelek. Ev çend ro ew seyara wî xizmeta me de ye. Û ana weke me digot jî rêz û silav û hurmetê min ji bo xatirê te maşevana gişa çavê gişa maçî dikim û spasîk ji bo we gişa. Û stranek folklorê kurdî ye me şixulê şahiya War war em ê herênê. Mêvanên delal hetanî heftiyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de. Ana hûn û hunermend Ednan Seîd Gabarî gurzek ji van stranê li hev in.